Wê rojê temaşevanên hêja ji bo taziyeyekê li Behrikê bûn. Behrik nêzîkî Hewlêrê ye. Kurdên me yên Rojava bi taybetî xelkê Kobanê li wê derê kom bûne. Maşallah gelek in hejmara wan. Li vegerê ez li kesekî rast hatim ku mişebekan difiroşe. Li ser rê erebeyeke biçûk Ji bo çêkirina mişebekan ava kiriye, çêkiriye, bi firotina mişebekan xwe û malbata xwe xwedî dike. Ew kurdekî serê kaniyê ye. Piştî ku bajarê wî tê dagîrkirin koçberî Tirkiyê dibe. Lê sebra wî li Tirkiyê nayê. Berê xwe dide Başûrê Kurdistanê û li bajarê Hewlêrê bicî dibe. Fêrî çêkirina mişebekan bûye. Ji xwe re erebeyeke biçûk jî Çêkirî, dest bi firotina şîraniyê jî dike, dibêje yanî fikra wî ew e ku wê hîn projeya xwe berfirehtir bike, wê qezenca wî jî zêdetir be. Lê dibêje çavên wî li vegerê ye. Dixwaze vegere bajarê xwe, dixwaze biçe serê kaniyê. Ez behsa Mehmûd bavê Ezîz dikim. Min ji we re çîroka wî Bi vê telefonê amade kir lê temaşe bikin. Ez Mehmûd im. Ez xelkê Serê Kanî me bil esl ji Kobanî me bes ez Serê Kanî me. Serê Kanî xera bû. Em hatine Hewlêrê û em vî karî dikin. Şebekin, ewamê ne. Înşallah pêşerojê de em înşallah qetayê vî jî çêkine. Û em pê îşeta xwe yî mal dikin, em çi bikin? Welatê me çû, mecbûr bû em hatin vedekê xwe re karekî bibînin, îşekî bibînin, sebî em xwe re xebata xwe bikin û xwe û zarê xwe xwedî bikin. Walla pêl eydî me. Ser serên ser çavê min. Ez çûme Tirkiyê teqrîben 5 sala mam. Zovekî me çêdikir. Wî zovî me em vegeriyane serê kanî, serê kanî çû kete kete bin destê te çeta. Pişt re jî em hatine Hewlêra Kurdistanê. Ne xelkê Rojava tenê tê, xelkê Hewlêrê jî tên, tên cem me dixwin. Yanî ewna jî fêrî peqlawê me bûne. Ew jî tên gelek cara tên dikirin cem min. Wana gelek cara Rojê de dikirin. Şekel yewmî dikirin. Şekel yewmî roya nîv kîlogî dikirê. Bes ê me xelkê Rojava sibehê careke dixwe yanî sebî şehwe ye. Bes ew wana rojê de pir dixwin. Pir dimeşe. Mişteriyên min pir wana dikirin. Havînê ji xwe me pir nameşe. Ek terşî li zivistanê dimeşe. Wêna destpêka xwe ye heya mehê pênca em dişixulin û jê pê va jî em disekinin. Destpêkê şixulî min saet didê esir teban zivistanê heya heya saet 12 ye 12 êvarê ez vê dera me. Alkariya kulfetê min jî min re ye ew jî misaediya min dike ew jî min re hîvîr çê dike ez naxwazim destê xwe têkik min yekê ew min re alkariya min jî dike ferê min dişo misaedeyê min gelkî dike. Û ez jî dixwazim vegerime serê kaniyê bi rastî dixwazim. Eva jî TikToka min e em bi besê xwe vedikin, lifê xwe vedikin ser miletê dîbînê mişebekê me elhamdulillah pak e û milet dixwe yanî.